Silav êvar baş şev baş hevanno ez vê êvarê tenê bi armancekî derketim pêşberî we dixwazim tenê agahiyekî bidim we di derbarê operasyonekê berfireh ya artêşa Tirkiyê de. Dewleta Tirkiye xwe amade kiriye operasyonekê pir berfireh ya eskerî li dar bixe navê wê jî operasyona sed salê ya Komarê ye. Yani di dîroka xwe de operasyona herî mezin dixwaze pêk bîne. Jiya Dêrsimê jî, jiya Agriyê jî, jiya Zîlanê jî zêdetir, mezintir dixwaze operasyonek pêk bîne. Bi beşdariya bi sedan, helîkopter, balafirên şer. Hûn ê bêjin çawa? Plan, proje heye hin çavkaniyên heremî ji min re ragihandine besa vê operasyonê dikin. Amedekariya van operasyonan li Enqerê jî tê behs kirin. Niha hevanno berê ku ez bikevim nava mijarê besa vê operasyona berfireh bikim ez ji we re bêjim binêrin ez dixwazim tiştek ji we re ragînim navê operasyonê ev e operasyona sed salê ya Cumhuriyetê lê pêşî Mazlûm Ebdî diaxife ez dixwazim hinek cî bidim wî ka çi dibêje em bi hev re hema dakevin nava meselê. Hemî ciwanên me ê ku di navê hêzê de cî girtibûn, nav qeseda de cî girtibûn, nav li hêzên me evlekarî de cî girtibûn, hîro ku li cem wan jiyan dikin, li derve jiyan dikin, mafê wan jî heye, heqê wan e ku vegerin, ew jî vegerin, werin di va dema nah da bi şêwazekî fermî kanibin di hindirî ve xebatê da cihê xwe bigirin. Heqê wan jî heye ku mafê wan jî heye ku keda ku heta niha dane ku vê kedê jî kanibin encama wê bigirin û bedelê wê kedê kanibin dest xwe bixînin. Ji bo wê jî derê hêzê me ê leşkerî ê me evlekarî navbekiriyet tevê ciwanê ku bere tê da ku ji gelek sedema jê derketine derê vekiriyê ku vegerin tê de careke dîn vê care bi şêwazekî fermî bi şêwazekî di va rewşa nah da di hindirê Sûriya nah da ku kanibin cî xwe bikirin derî jare vekiriye û em kêfxweş bine ku hemî ciwanên me ku vegerin tevlî ve xebatê bibin. Dîsa jî gelek însanê me ku ew de cî girtine, însanê me ciwanê me ku berê sazê rêveberê Xweser de cî girtine ket dane sazên êdîn ê îdarî ê xizmetê helbette ewana jî kanin vegerin di va saziyan de careke dî cî xwe bigirin ku ew jî kanibin di çerçeva va pêvajoya ne da bi şêwazekî fermî di hindir Sûriya ne da ku kanibin rol bilîzin. Wekî hûn dizanin gelek ji we mecbûr bûn dema dagirkeriyê da ji Efrînê serê kanî û Tilebiyat derketin. Îro em serkar dikin ku meselê piskirêka koçbera ji we re çareserkirin. Li serê de jî Efrîn niha bi şêwazekî ê yani hevdîtin hene ji bona ku em kanibin bi şêwazekî rêxistinî gelê xwe Efrînê vegerînin. Ser vê xebatek tê kirin ve amadekarî bo we werin kirin û belkî demê pêşê me de jî yani grupên ê rêxistinekirî ê destpêkê kanibin vegerin Efrînê. Ji bo nê ciwanê me Efrînê evê ku gelek ji ber sebebê evlekarî ji ber gelek sebebê dîtir mecbûr bûne derketine helbeten ewana jî dikarin ew bikin mafê wan e jî eger vegerek Efrînê çêbû ew jî vegerin mentika xwe vegerin navçeya xwe û li wê derkê da kanibin cî xwe bigirin ew jî kanibin di avakirina Efrînê da rol bilîzin û verî de bi serbilindî vegerin û ew jî ew eke yani ew jî erkekî ê welatparêzî ye û erkekî ê netewî ye ê ciwanan e. Ji bona vê hemî hevalê me gencê me bixwazin vegerin ji bona vegerin Efrînê û heta demê pêş de ji herêmê dîtir ê dagirkirî wek serê kanê girê spî em ê heta dawê ji wan re alîkar bin ku kanibin ji bo werin kanibin bi rengekî layık kanin li ser erdê xwe jiyan bikin. Hevanno mesele ev e Mazlûm Ebdî daxuyanî daye yani dibêje ji bo vegera xelkê me Efrînê di zûtirîn demê de dibe em vegerin ser cî warê xwe dibe em dixebitin ji xwe me ji we re ragihand ev bûn niha em cî bidin wê operasyona berfireh ku dewleta Tirkiye amade kiriye armanca min ew bû ez tenê bi vê nûçê derkevim hemberî we û pêşberî we vê nûçê ji we re parve bikim
به وی شکلی هبانه دوی دمی ده که دولت ترکیه حول ده کردان بخوابینه دبن ناوین پیواجوین جدا ده شرطین جدا ده به گوتنین جانان خملاندی ماکیاشکری دخوازه کردان بخوابینه دخوازه تبیگر آزادی کرد که 5 سالن زور بلا زحمتی بردلا دهان هزار شهیدان ده آوابیه دخوازه تصفیه بکه جوالی را بکه و یا پلان دولت ترکیه اگر ده وان دمین پیشمده نکاره به ده پلان خود بسر بکه و نکاره به کردان به پرو باسک بکه روژاوی کردستان هلوشینه اگر نکاره بکه دست به اپراسیون خود که اپراسیون خود آماده کریه خلاص کریه آنها همی آماده کارین اپراسیون تماما هدف گاریه بندرن اجوارا ببیجن بقاسی کجمره هاتیه باس کرن دبیجن اپراسیون به تایبتی لهمبر فرماندار ماری رش دبیجن او دنوا خود وسا بنافت کن فرماندار ماری رش جبوان آستنگی هری مزنه جبو پیکانینا پلانین خواه انقرش جبو تصفیه کرنا تفگری جبو خلاص کرنا کردانه دیسا خوازم و گرن اینکار اویم های نه از نکوم نوا شیرویان از تنه مسئله تکنیکی جواره ببیشم از چافکانی خواه جواره را گینم هوانو ایجابنا کمرو تشتکی وشیره لانقره دنوا هن سیاست مداران حاتی آخافتن افگیهشتن گویمه yani de kulisin siyaseti de le derdora meclisi le derve de axaftin basa operasyona berfreh ya devleta Türkiye tekrin ve ya em mecburum bebejin qoriciyen le hereme yen le qılbane ulu dere lüve dere ev derdoren qorici qismeki wan heji be devletere txabtin qismeki wan welat parizin yani dualit txabtin qismeki wan jî agahî didin derva ew radgihînin جبر کو آگاهی وان راست به عسکرین بری را هجی هیا یعنی جی عسکرین نهاره هر چند قسمه کیوان قوریجی بجی قسمه کیوان نه قوریجی بنجی ددن دستینن چافکانی ما اون یعنی مدگوت بکیم چافکانی خو اشکره نکرنین بلابه هن چافکانیین ما یندن هنه کو ام نخوازن اشکره بکن او جی وان اپراسیونان پیشراست کن یعنی آماده کاری تمام بیه جباشور کردستان هن تیم هنه تیمین استخباراتی کتنه نوا تفگری آگاهین استخباراتی کم دکن در دورا گاری لواندران متینا شخواه دبن کنترول وان دایه لحرما آمدیه ام ببیجن لواندرا آنها شنوا استخباراتی کم دکن دچن جم گندیان جهوا و بدرونان بنگه ها اپراسیون خواه برفره آمده دکن هواننا آرمان جوانا اساسی اوه دوی بارگی ها گاره به تمامی والا به یعنی ده دست هزین گریلا ده ده تونلان ده لدر و شکفتان ده تو هزی که گریلا لگاره نمینه آرمانجا اپراسیون آس سرکه اوه اما گلک آرمانجا اندن هنه از اینها جوارا پیشکش بکم مگوتو bu operasyon به تایبتی لهمبر فرماندار ماری رش ایدی اون فهم دکن باسا کی دیکه وکی آسنگه هری مزن دبینن وی فرماندار لهنگ ای کرد وکی دجبرین آرمانجا خود بینن آنها درد دولت ترکیه اوه پی حسیانه که اف فرماندار ما لدوره که ناسکنه و تم دیگره دنابا گریلا دایه دم بدم در باسی گاره جیدو به او وان تشتانا زانن او خودی وان آگاهیانه جبرویه که او تخوازن فرسنده که پیدا بکن ده اپراسیونه که برفره ده ایم هاکرنه که توپ یکون پیک بینن sebep çi em nizanin ama fermandarê Netewîyê Kurd wekî astengê herî mezin dibîne li pêşiya armancên xwe. Ji niha ve dest pêkirine ji xwe rêyan çê dikin, baregehên xwe ava dikin. Mesela ev agahî hem ji Enqerê hatiye, hem ji Uludere û hem jî ji xwe ji peyamnerên me ên heremê. Agahî didin me ku dewleta Tirkiye niha dest pêkirine rêyan çê dikin. Baregehan ava dikin. Mesela çewa mümküne ku tam divê pêvajoyê de em bahsa aştî û lehevkirinê dikin dewleta Tirkiye rêyan çê dike. Ji baregehên xwe heta serê çi ye, ji bajaran heta serê çi ye, ji bo maşînên xwe yên zirxî bikaribe derbas bike, ji bo tankan bikaribe derbas bike. Divê em bizanibin ku dikarin bi helîkopteran jî vana dayînin. Ama dîsa jî rên çûn û hatinê çê dikin. Ji bo erzaq, ji bo birin, lojîstîk. Ew dixwazin demekî pir dirêj li herema garê bimînin.
bi salan bi dehan salan. Vakti ku ew bikaribin de encama operasyonê de hêzên gerîla ji wan heraman derbixin, êdî ew dernakevin. Askerên xwe bicih dikin û çeteyên xwe êlin Sûriyê tînin li wê derê bicih dikin. Ez ji wan re dibêjim armancê jî. Askerên ku tevlî wê operasyona berfireh dibin, ew ê yek bi yek werin xelatkirin. Bi taybetî askerên pêşeng. Ev ê fermandarê wan ê taybet, ew ê tev bi madalyayên Cumhuriyetê werin xelatkirin. Heta vê derê jî agahiyatiye. Ji niha ve madalya jî amade kirine. Navê operasyonê operasyona sed salê ya Cumhuriyetê ye. Ev jî bila bikeve qeydan hevanno. Armanca min ew e ku ez pêşta haziriyên vê operasyonê eşkere bikim. Hêzên gerîla ji xwe muheqaq haya wan jî heye. Ew jî xwedî îstixbaratin, tedbîrên xwe digirin. Lê ez dixwazim milletê me jî hay jî hebe. Serkêşiya vê operasyonekî dike Hakan Fidan, Yaşar Güler, İbrahim Kalın ji aliyê îstixbaratî de agahiyan berhev dike. Yaşar Güler weke fermandar artêşê komîser hev dike. Hakan Fidan jî bengeha wî ya siyasî amade dike ji aliyê dîplomatîk ve. Hakan Fidan her devera ku diçe di piş perdê de amedekariya vê operasyonê dike. Gef û tehdîtê wan ev e. Eger nikaribin di Rojavayê Kurdistanê de bigihêjin hedefa xwe, ew ê ji hêzên navnetî wî re bibêjin, binêrin em negîştin hedefa xwe. Ev hêzên Kurdan rihet nasekinin, em operasyonekî berfireh, operasyoneke Sri Lankawarî. Sri Lankawarî çi ye? Êrişekî topyekûn mesela hêzên Tamîl hebûn, dîsa bi armanca têkbirina van hêzên Tamîl ew bilî kirin, wext bi wan dan wenda kirin, hêzên Tamîl de giravekî de komîser hev kirin, ji nişkeva dor li wan girtin, yek ji wan sax nehîştin. Bi hezaran gerîlayên Tamîl ji holê rakirin. Aniha tu gerîlayekî nemaye. Tu hêzekî bikaribe li ber xwe bide nemaye. Ji ber vê yekê dibêje modela Sri Lanka em dixwazin pêk bînin. Armanca dewleta Tirkiye ew e. Aniha dixwazin bi rêyên danûstandinê, bi diyalogê hewl bidin rêxistinê ji holê rakin. Eger bi ser nebikevin vê projeya xwe di pratikî de pêk tînin, ev projeyekî veşart ye. Projeyekî dizî ye. Normal eşkere nekirine. Lê ji hundir îstixbarat çû derva. Gare ji bo wan ji xwe biye derd. Ji ber ku beriya niha di operasyona li Garê de beriya çend salan wan çû askerê xwe 12 askerê xwe li wê derê kuştin. Ew 12 asker dîl esîr di destê Partiya Karkerên Kurdistanê de bûn, di destê gerîla de bûn. Qaşû dixwestin rizgar bikin. Lê bi bombebaranê ew askerê xwe tev kuştin di wan şikeftên li Garê de. Operasyona wana Garê têk çû. Ev têkçûna wana li Garê dilê wan de biye derd. Ew askerin. Ew tim dixwazin bibêjin me Gare bi dest xist. İmaja di serê wan de ew e. Me Gare bi dest xist. Gare bi 40 sale di serê wan de problem e. Ji ber ku gerîla 40 sale li wê derê Garê xistiye bin kontrola xwe, ji bo wan derd e. Divê muheqaq Garê bi dest bixin. Ev operasyon yani armanca operasyonê ya yekem Garê ji holê rakin. Ama piştî Garê wê çawabe hevanna. Niha di vê demê de ku niha heremên wekî Heftanîn, Avaşîn, Kurê Jehro, Serê Metîna, Tepê Bihar di destê wan de ne. Qismekî mezin di destê wan de ne. Armanca wana din ew e hêza xwe ye herî mezin bi sedan balafiran bi derbekî de bikevin Garê. Pêşî bi balafiran ew ê bombebaran bikin. Bibe sebebê panîkekî, piştre jî ji reşayê ve pêş bikevin, şikeft bi şikeft ew ê kontrol bikin. Çi qas niha tünel hene, tünelên gerîla ku bi kedekî mezin hate valakirin, hate çêkirin, valakirin dibêjim, axa di wan tünelan de bi kîjan îmkana hate derxistin, dîmenên ku beriya salan me dîtin di destê wan keçî hortên me genç de tiliyê wan zirav, narîn wekî Kürdan, ew tünel kolan bi salan, na ew tünel qismekî wan ketiye destê artêşa Tirkiye,
li garê jî rewşekî wisa dixwazin çê bikin. Dixwazin hemî şikeftê li garê, tünelên li garê hemî bi dest bixin. Çiqa Xwedê jê razî be, peyamnerekî me heye ji di ajansê me de dixebite, ajansê me yê Kurdan da dixebite. Wî rojê ez rast hatim ya rastî ez şok bûm. Çûye ketiye tünelan bi kamereyan şertên xebatê ên nava tünelan nîşan dide. Yek bi yek hundirê tünelan nîşan dide. Li ku derê mirov duş digire, li ku derê av tê, li ku derê mirov rastî heftê, ev makînên xebatê ketine nava wan, ev qirêder, dozer, di hundirê tünela da ê biçûk dixebitin. Hemî nîşan dide. Yani peyamnerê me, rojnamegerê me ê Kurd sa û sura me nîşanê dijmin dide. Vayê ez şok kirim. Mesela em aniha operasyonên dewleta Tirkiye eşkere dikin. Operasyonên dizî. Ama ew hevalê me rojnameger sebebî çi ez fehm nakim diçe hundirê tünelan eşkere dike. Ya heqê we tunekî hûn hundirê tünelan bînin di televizyona da nîşanê dijmin bidin. Yani hûn giliyê xwe dikin, hûn dawa çi dikin dizanin. Yani merû şok dibe yani. Merû ji wan hevala fehm nake. Armanca operasyonê ji xwe teslimiyeta topyekûne hevanno. Mesela me gotiye armanca wan ew e bi hêzekî mezin bikevin wê derê. Niha pêşî bi balafiran ew ê bikevin, şikeft, tünel çi heye hemî ew ê yek bi yek kontrol bikin. Ji niha ve gazê kîmyewî hazir kirine, ew ê bavêjin wê derê, gazên duxanê, ev operasyona wan ya şikeftekî de eskerê wan hatibûn kuştin, ew jî hin detayî derketin holê vê derê îcab nake ji we re bêjim. Ama tam rezalet bû yani ji bo wan rezalet e. Yani buxa eskerê xwe jarî kirin. İja bi vê tecrübeya xwe ya cahîlane aniha dixwazin bikevin nava operasyonekî. Eger hêzên gerîla amade bin ji niha ve tedbîrê xwe girtibin, Artêşa Tirkiye eger di vê operasyona mezin ya komarê de yani operasyona sed salê ya komarê eger di vê de têk biçin êdî tu jî nikarin li hember gerîla serî rabikin. Armanca operasyonê çi ye hevanno? Ji we re bêjim. Dewleta Tirk dixwaze di navbera Abdullah Öcalan û tevgera wî de nakokiyan derbixe. Ev yek. Yani diçin cem Rêzdar Abdullah Öcalan jî re dibêjin hêzên gerîla li hember banga te serî hildane, li hember derketine û ji bo xatirê vê pêvajiyê em mecbûr mane ew însanên dijber em îmha bikin. Bi şiklekî wisa dixwazin nakokiyê çê bikin. Ev yek. Ya din dixwazin şok bikin pêşî û topyekûn teslîm bigirin. Xuyaya gerîla nas nekirine, Kurdan nas nakin. Yani teslimiyet di ferhenga Kurdan da tune teslimiyet. Niha ya sêyem xuyaya kontrola li ser Sûriye êdî wenda kirine. Ji ber ku kontrola Sûriye niha hêdî dikeve destê Amerîkayê, İngîltere dev ji Sûriye dikarin bi temamî berdin. Wê demê çi dibin? Ara dibin tola xwe ji başûrê Kurdistanê ji gerîla digirin. Bi vê yekê eger gare bi dest bixin dixwazin herema Kelaşînê, Xinêrê, Çomanê, Xakurkê, Hecî Ömranê bixin kontrola xwe ji reşayî ve hêdî ber bi Qandîlê ve biçin. Mesela çûyîne ber bi Qandîlê ve acele nakin. Ama operasyona li ser heftinê her kelî dikare çêbibe mümkün e. Yani operasyonekî şok dikarin çêbikin li ser gare. Li ser gare operasyona şok bikartînin lê herema Qandîlê ji ber ku heremekî gelekî berfireh e yani bi qasî 200 kilometre mesafe heye. Ji heftanîn ji gare heta heremê Qandîlê. Yek heremek ne? Qandîl silsileya çiya yani heta jêr heta başûr jî diçe. Qismekî Qandîlê dikeve nava Rojhilatê Kurdistanê. Hevanno wextê ku ev herem binêrin ev herêmê ku mijara bas kirin Kelaşînê, Xinirê, Çomanê, Xakurkê, Hecî Ömranê bixin bin kontrola xwe ji reşayî ve nêzî Qandîlê dibin. Eger xerîtê hebe bikarbin nîşanê we bidin pir baş dibe. Xeta sor jor hûn dibînin ev sînorê navbera Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de ye. û binê wî hûn dibînin Zap heye nêzîkê Colemêrgê, ava Şîn heye li Kelekê, Metina gare, di navbera Metina û Gare de Amediye heye.
ew bajarê kevnare ê Başûrê Kurdistanê tam dikeve nabera girê Metîna û girê Garê. Heftanên ji xwe dikeve aliyê Zaxo, Xakurkî jî dikeve aliyê Rojhilatê Kurdistanê. Di navbera Garê û Jêr de aliyê rastê ciyê koşe ew Qandîlê. Di naberê de bi qasî 200 kilometre mesafe heye. Lê çiyayên pir bilind in, yani zehmet e merû bikare bi vê derê kontrol bike. Niha hevanna, ez ji we re bêjim. Armanca dewletê Tirkiye ew e wê derê binêrin. Kelaşîn, Xinirê, Çomanê, Xakurkî, Hecê Umranê bixin kontrola xwe ji reşayê ve bi wan herema yek bi yek bidin pêşiya xwe heta Qandîlê biçin. Hem bi piştgiriya balafiran, helîkopteran, armanc ew e çeteyên xwe li wê derê bicihî bikin. Di vê operasyonê de dron vê gavê wezîfeya istihbaratê dibîne. Anha biriyan dronan çi qas şikeft tünel hene yek bi yek tespît dikin anha. Acela wan tune ye ji ber ku pêvajo pêş dikeve ji bo wan salekî wan da kirine nekirine nemîhîm e. Di demên pêşme de mümkün e çê bibe. Operasyon dibe ku di meha Adarê de yan jî Nîsanê de dest pê bike. Eger bixwazin operasyonekî şok pêk bînin dibe ku di zivistanê de jî çê bibe. Ev hemî girêdayê şerê li hember Îranê ye. Şerê li hember Îranê kengê dest pê bike dewleta Tirk dîrek dikeve nava hereketê. Armanca wî ji xwe hûn texmîn dikin. Armanc ew e çeteyên xwe ên Sûriyê bîne bixe herema Qandîlê ew herêmê ku min ji we re bas kirin herêmên parastinê ên medyayê. Bi vê yekê dixwazin tedbîr bigirin li hember Rojhilatê Kurdistanê. Ew dî naxwazin numûneyekî weke Rojavayê Kurdistanê weke Başûrê Kurdistanê li Îranê jî çê bibe, li Rojhilatê Kurdistanê vê numûnê naxwazin. Ji niha ve ji xwe hûn di nûçeyan de dibîsin. Çeteyên xwe perwerde dikin. Bütçeya salane hatiye veqetandin ji van çeteyan re sedî 11. Mesela çi qas pere hatibe veqetandin ji bütçeya Tirkiye, ji bo bütçeya temamê Tirkiye, ji perwerdê bigire, ji diyanetê bigire, ji çêkirina rê bigire. Yani her cür re bütçeya komple ya dewleta Tirkiye sedî 11 ji bo şerê li hember Kurdan hatiye veqetandin. Ez bahsa bütçeya 2026 dikim. Çima ew qasa bütçe, çima rêjeyekî ew qasa bilind, şer di nava şerdan ne dewleta Tirkiye qaşû, di pêvajoyê aştî de ye. Çeteyan amade dike, çeteyên Sûriye. Ew qas Tirkiyên Uygur û Kazak û ji deverên cuda anîne, wan jî niha di perwerdê re derbas dike. Armanc ew e li heremên Kurdistanê komple bicih bike. Niha ji destê wan tê gundên Qandîlê, gundên derdora Amediye, ew herêmê ku min ji we re bas kirine, gundên Kurda ê wê derê didin vala kirin, van çeteyên xwe li wê derê bicih dikin, ji destê wan were malbatê çeteyan jî tîne wê derê. Eger li hember Îranê ji nûva şer were dest pê kirin, dibe ku artêşa Tirkiye vê bike firsend û êriş bike. Dibe ku beriya şer Îranê jî dest bi êrişên ser Garê bike. Hedef Garê ye. Ev hewldana dewleta Tirkiye ne li gor menfaetên PDK ye. Ez ji we re bêjim. Yani ne fikirin ku PDK niha pêşengî dike ji vê operasyonê re. Tiştekî wisa tune ye. Li gorî ku qasî ku me agahî wergirtin, PDK, Nêçîrvan Barzanî, Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî li dijî operasyoneke berfireh in. Ew alîgirê pêvajoyê aştiyê ne. Me xeber girtine. Ew jî behsa vê operasyonê dikin. Ew dibêjin çêbûna şerekî li herêma me dibe sebeb ku aboriya me têk biçe. Dibe sebeb ku milletê me feqîr bikeve. Dibe sebeb ku gundê me vala bibin. Em vê rewşê naxwazin. Em dixwazin ku dewleta Tirkiye û Partiya Karkerên Kurdistanê bi rêyên diyalogê li hev werin. Em xwe dûrî şer dikirin. Heta niha ve 7 salin, di 7 salên dawiyê de dewleta Tirkiye pir caran xwest PDK bikişîne nava şerekî germ. Lê bi ser neket. PDK tim xwe dûr girt. Pêşmerge tim xwe dûr girt. Dem bi dem provokasyon çêbûn. 1, 2, heta 4-5 pêşmerge yan gerîla jalî xwe ve şehîd bûn. Rast e. Lê pêşî li vê provokasyonê hate girtin. Milletê herêmê li dijî vê operasyonê bû. Li dijî şerê navxweyî bû. PDK neket nava meselê. Ji bilî çend provokasyonên piçûk. Niha hevan tişta ji we re dixwazim bibêjim,
de operasyoneke ew qasa berfrehte icap nake Kurd li dijî hev derbikevin. İcap nake Kurd hevûdû xayîn îlan bikin. Ev ne suçê Kurdan e. Ev ne suçê pedekî ye. Ne suçê yenekî ye jî. Ne suçê gerîlla û PKK jî. Ev bi temamî suçê dewleta Tirkiye, suçê zihniyeta dewleta Tirkiye ku Kurdan inkar dike, dixwaze îmha bike. Bi vê pêvajoyê dixwaze Kurdan bê per û bask bike, bê pergal bike. Ji ber vê însanê ku rabin suçê dewleta Tirkiye û ew qasa vekiriye bixin stûyê pêşmerge nerast e. Armanca min ev bû hevano hûn ê bibînin ji vir û şûnva goh bidin rayedarên dewleta Tirkiye, Hakan Fidan, Yaşar Güler, İbrahim Kalın. Goh bidin daxuyaniyê wan. Goh bidin tehdîtên Tayyip Erdoğan ê Devlet Bahçeli. Gelo hûn ê îşaretê vê operasyonê bibînin ya nebînin. Wextê ku hûn goh didin axaftinê wan, goh bidin hin îşareta. Wextê ku dibêjin eger entegrasyona Rojavayê Kurdistanê pêk neyê em ê çi bikin, meqseda wan ne êrişa ser Rojavayê ye. Operasyonekî berfireh li ser Qandîlê ew aniha dixwazin çê bikin. Gelek armancê wan ê din hene bi destxistina wan heremên parastinê ên medyayê re çeteyên xwe li wê derê bicih dikin, hêdî dagir dikin. Çete û malbatê xwe bikevin wan hereman ne li gorî menfaetên PDK ye. Ji ber vê dibêjim PDK bi tu şiklekî naxwaze çete li wê derê bicih bin. Hûn ê bêjin İran jî naxwaze. Ji ber ku ev hêzên çete tamamen Sünnî ne, tamamen Selefîstin, li dijî Elewî û li dijî Şiiyan e. Ji ber vê yekê İran jî wan naxwaze. Dewleta Tirkiye bicihkirina van çeteyan re li dijberiya İranê jî dike. Rê nade ku Kurdên Rojhilatê Kurdistanê bibin xwedî pergal. Ji destê wan were heremên parastinê ên medyayê tevlî herema Azeriyan dikin. Urmiye jî di nav da. Ew li wê derê Azerbaycanekê nû ya İranê ava bikin, ew ê weke dewlet ragihînin yan jî tevlî Azerbaycana îroyîn bikin. Ez binêrim eger hevalê me Abdullah Koçer amade be, duh em pê axivîn, duh ne amade bû, ama vê nîvroyê telefonê min kir, got ez ê varê re amade me, saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê, Abdullah Koçer ku niha li Bakurê Kurdistanê ye, di nava gel de digere, çavderiyê wî hene, ji ber ku ew bi salan li Almanyê jiya, niha vegeriye ye Bakurê Kurdistanê, di nava gel de digere, ka em binêrin çavderiyê wî di derbarê sosyolojiya Kurdan de çi ye? Meseleya asîmilasyonê bigire, heta rewşa psikolojîk, rewşa aborî ya civaka me ez dixwazim jê godar bikim. Saet di 21 de me bi tenê nehêlin li gorî saeta Ewropayê a Kurdistanê 22 hevanno. Ez hêvî dikim ku di vê operasyonê de dewleta Tirkiye têk biçe, gerîla bi ser bikeve, hêzên Kurdan bi ser bikevin, hêzên xêrnexwaz têk biçin. Em hêvî dikin ku firsend nekeve destê hêzên dewleta Tirkiye. Yani konjonktûra siyasî ya Rojhilata Navîn li gorî daxwazên dewleta Tirkiye neguhere. Bila ev jî duayê me bin heta saet 21 xatirê we silavrez hevan.